Berhema Mele Mistefayî ya Rahênanên Zimanê Kurdî ji aliyê lêkolîner Mikaîl Bilbil û Mustafa Öztürk ve hat latînîzekirin û bi nirxandinan ji Weqfa Mezopotamyayê hat çapkirin. Berhema ku di sala 1960an de ji bo pratîkên fêrbûyîna zimanê Kurdî hatiye nivîsandin, ji arşîva Alexander Jaba li pirtûkxaneyên Kurdî hat zêdekirin. Koordînatorê Akademîk ê Weqfa Mezopotamyayê û lêkolînerê Kurd Mikaîl Bilbil balê kişand ku arşîveka bihêz ya Kurdolojî li Rûsyayê heye û ew jî wek Weqfa Mezopotamyayê demeke dirêj e ji wê arşîvê û bi taybet jî ji arşîva nivîskar û lêkolîner Alexander Jaba berhemên ku kêm tên zanîn û nasîn çap dikin. Beriya berhemên Mela Mistefayî jî ji koleksiyona Alexander Jaba, berhemên Mela Mehmûdê Bazidî yên Rêzimana Zimanê Kurdî û Kêşanên Karên Kurdî ji aliyê Weqfa Mezopotamyayê ve hatine çapkirin. Ji koleksiyona destxeta a yani destnivîsa ya Alexander Jaba gelek berhemên nû ku hayê kesî jê tune peyda bûn di wê koleksiyonê de. Rahênanên zimanê Kurdî yani egzersizên zimanê Kurdî. Di Kurdî de egzersiz ji bo hînkirina ziman vana hatine amadekirin. Hin xebatê din jî bêguman hene. Girîngiya van xebata çi ye? Ev xebatana ji bo tarîxa xebatên zimanê Kurdî gelekî muhîm peyda bûna wan. Yani wexta vana xebatên nû derdikevin tarîxa xebata diguhere. Yani mesela hayê kesî zêde ji van xebata tune bûn. Girîng bû evana peyda bûn. Di koleksiyona Alexander Jaba de 54 berhem hebûn ku 54 dosya û 69 berhem derketin. Em li ser wan li ser vê arşîvê Weqfa Mezopotamya xebatê dike, dixebite. Mikaîl Bilbil balê kişand ku Kurdî yek ji dewlemendtirîn zimanên cîhanê ye û bi lêkolînên nû jî ew piştrast dibe. Akademîsyen û lêkolînerê Kurd Doktor Mikaîl Bilbil da zanî ku berhema Mela Mistefayî ya Rahênanên Zimanê Kurdî ji bo Alexander Jaba fêrî Kurdî bibe hatiye nivîsîn û teqrîben ji 800 egzersizên Kurdî pêk tê û li ser mijarên wek dem, rawe û avahiya mînak hatine dayîn. Rastî yanî ne ev xebat tenê kî ji her ku xebatik baş li pirtûkxana Kurdî zêde dibe em gelekî kêfxweş dibin. Yanî zimanekî wisa ji Farisî û ji Tirkî û ji Erebî ne kêmtir bû sed sal berê ez bêjim. Lê gelekî astengî jêr çêbûn, polîtîkayên asîmîlasyonê û qedexekirin û gelek teşqele jêr çêbûn. Kurd îro yanî xebatên ji aliyê xebatên zimanî di proseseke vejînê ye yanî ve prosesa vejînê ji bo Kurdî. Her ku xebatik lê zêde dibe Kurdî, pirtûkxana Kurdî dewlemendtir dibe, em jî gelekî kêfxweştir dibin. Xebata berhema Mela Mistefayî ya Rahênanên Zimanê Kurdî ji bo rihê Profesor Doktor Kadrî Yildirim ku di 26 Adarê de koça dawî kiribû hatiye diyarîkirin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbekir.